ئەڤینێ وەرین ئەی مەیگەرێ سەرخۆش شەرابە ئابی ڕمانی بەرەزازا بنایێڕە بنالی پڕ دلۆڤانی شەراب و دەنگێ نایە خۆش گەهان سەردل تژی کول بوو لەبەر ماسێ دنالم ئەز ئەڤینا خەم ڕەڤینکانی ئەڤینێ ئەز هێلاوێتم سەرانسەر ئاگر و پێتم برین کرد دل و شیشا سۆر بە دەستێن خۆ لە سەردانی بۆوان دەستێن سپی کوشتم دناو خوینێدا ئەز هشتم ئەگەر کوشتن بە دەست وێبی ئەزێ چ بکم ژوی جانی هەچی دل دی بە دەست یارا شەپاڵ و شۆخ و خوێنخوارا divê can dî divê rê de bigernasî û mêranî evîna nazik û şêrîn bi lêvan xûn ji dil kêşa binêre her du lêvên sor wekû lalê belexşanî te dil kuştî evîna min were ey xemrevîna min şeraba lêvên narincî binoşim ez bi şîranî çiman wer hişk û dijwarî dihim ber min de xwînxwarî nikarî maçekê carek bidî seyda bi erzanî tu dilsojî wekî rojî tu wî jîn û evîna min tu wî derdê dilê xemgîn belê dîsa tu dermanî xwezî carek perîbejnê di roja şahî û cejnê bi wan lêvên şêrîn bêjî were seyda tu qurbanî bese seyda megir lavan degerden ketiye nav davan şikestî per wekî biskên perîşanê perîşanî cigerxwîn bû divê rê de heta kengî herî pêde me mal û can û cerg û dil ji dest çûne ji nezanî